لهولێرا پایتەختە هەرێما کوردستانی هونەرمەندێ کوردیە مەزن مەحموود عەزیز شاکر ji aliyê rêxistina aştiya navdewletî ve ango Munazameta Selamê Duwaliya hate xelatkirin. Weke wefadariyekî ji xebat û kar û xizmeta wî ya hunerî re, hunermendê navdarê Kurd Mehmûd Ezîz Şakir ji aliyê rêxistina selamiya navdewletî ve hate xelatkirin. Weke balyozên niyazên pak hate helbijartin. Xelata wî jî mertal û bawernameya balyozê aştiya navdewletî ku jê re hate pêşkêşkirin. Sedema xelatkirina hunermendê Kurd Mehmûd Ezîz Şakir ji aliyê rêxistina aştiya navdewletî ew jî bi helkefta derbasbûna 5 saliya wî di xebat û xizmet û karê wî yê hunerî de. Hunermendê Kurd Mehmûd Ezîz Şakir ji bo rêbas lê ser wergirtina vê xelatê axivî û spasî pêşkêş kire. هذا منظمة السلامة هذه خلاطة شمر شاندن منظمة السلام بألمانية وكردية وبريكا دكتور عز الدين أبو كاوا طبعا كورونا وركا رباطة في خلاط أبو شانسر واصعب لفر دكتور خالد مسؤولي عراقي يعني رابو وي افتشتا يعني شهادة شاكر وهوي شاكر وأف درع قدال متشاكر ومتكريم كرن وسباسي عوانتكم وزغير كي ممنون جوان. Hunermendê navdarê Kurd Mehmûd Ezîz Şakir ji dayîk bûyê bajarê Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê sala 1905 ne. Xudan kiltor û çandek û berhemekî dewlemend ji stranên Kurdiye bi sedan stran tomar kiriye, 5 sal bi gotina strana Kurdî re derbas kiriye û ji sala 2013 ve piştî komala wî li bajarê Helebê rastî dizî û şewatê hat, berê xwe da herêma Kurdistanê û li herêmê neştecî bû û ta weke niha jiyana xwe li hewlêra paytexta herêma Kurdistanê berdewam dike. Dîlaf vader. صفت وكهيبة بورب أنا ورا قولي زاره صفت وكهيبة